Guhdarên delal, ev programa ku nav dibe Padşatiya Xwedê, Xwedê bona we û malbetên we hazir kiriye. Bi vê xizmetkariyê hûn ê padşayê Padşatiya Xwedê nas bikin, hê kûr bineliyên wê, qerar, rabûn, rûniştin û kerem û daxwaza Xwedê bizanibin. Xwedê alî we bike ku hûn vê padşatiyê hildin ku jîna we ya heta hatê hebe. Kerem kin werine padşatiya Xwedê. Guhdarên delal, ez we re ram kerem û oxira Xwedê dixwazim. Bi rama Xwedê yê mezin dîsa em li ser ekranên we ne, em ê bi hev re tevayî li ser gotina jîna heta hatê binihêrin. Heger bê bîra we me cara din ya derbasbûyî de li ser vê mezinaya Îsa nihêrî. Çend karên Îsa Mesîhe Xwedêtî û ku kesa wî bi nivîsanên pîroz, li gora nivîsanên pîroz îsbat dikin ku ew ji çadbê rehê Xwedê hat. Ji Xwedê qediya aliyê rehê xwe de lawê Xwedê bû, niha jî lawê Xwedê ye. Lê hingê usa jî alî qalbê xwe de lawê meriv bû. Yanî lawê meriv meriv e, lawê Xwedê Xwedê ye. Demek em ê îro dûmaykin li ser xeset û karebûnên Îsaya Xwedêtî binêrin. Hingê me li ser kirina wî nêheriyan Ewî gune afû kir ku tenê karê Xwedê diye ev dil û fikirê merivan nihêrî. Usa jî wî hebandin hilda qebûl kir û ya dîsa ku me nihêrî ewî mirin zeft kir. Ku tenê ev karê Xwedê ye. Lê niha çawa min got em ê li ser xeset û karebûnên Îsa Mesîha Xwedêtî binerin. Heger bê bîra we me li ser Xwedê ku em bêjin Xwedê çawa ye li ser xeset û karebûnên Xwedê nihêriye, heft tişt me nihêrî li ser Xwedê, ku Xwedê me pîroz e, hezkirin e, ew herî zor e, her deran e, zane ye, herî zane ye, herî serwext e û heta hatê nayê guhastinê. Na em dixwazin binêrin gelo li cem Îsa Mesîh jî ev nav nîşan hene. Çimkî heger em bixwazibin mesela yek miletekî xwe re Xwedê çêkiriye û li ser wî Xwedêyî hebandinê datîne yan gumanê datîne em gelek cara wan re dibêjin hela werin em binêrin gelo îzbat dibe ew Xwedê ye. Mesele bi xeset û karebûnên xwe de. Heger ev heft xesetên û karebûnên herî tam li cem yekî têrê nake, kosa ew ne Xwedê ye. Ji bo wê yekê em dinêrin. Tenê Xwedê ye ku herî ça dibê nava xesetê xwe de herî pîroz e. Yê ji hemûyan zêdetir hezkirin e. Herî zor e, herî zane ye, her deran e, herî serwext e. Heta hatê nayê guhastinê. Ji hetayê heta hatê ye. Demek em ê van xesetan li cem Îsa Mesîh binêrin. Niha em ê dest pê kin ji vê yekê ku çawa me li cem Xwedê nihêriye, xesetê Xwedê de nihêriye yanî ew pîroz e. Û çima me ev her du tişt hildane tenê pîrozî û hezkirin? Çimkî em dikarin bêjin Xwedê me rehm e, Xwedê me rast e. Lê me got gelek tişt hene, mesele rembûna wî, dilşewatiya wî, ew hemû tişt ji hezkirinê tê. Lê çaxê em dibên Xwedê rast e, dîwana wî heq e, ew bê şaşî ye, ev jî ji pîroziya wî tê. Pîrozî. Aliyê rabûn rûniştina dîwanê yanî paqişiyê de ça dibe xesletekî sereke ye. Hezkirin jî aliyê rehm keremê kerem jî mesela em dikarin bêjin xwedê me yê keremê. Aliyê rehm keremê de ça dibe xesletê xwedê sereke û hezkirin e. Hezkirin e ji bo wê yekê kerema xwe dike, rehma xwe dike, alîkariyê dike û gelek ça dibe xesletê diha xesletê niha hene. Demek em dinêhirin ku Xwedê me ça me got pîroz e, Îsa Mesîh jî pîroz e. Li pîrozî alî xwe de du aha bêjin alî dide kifşê, du alî. Alîk ev e bêqisûriyê dide kifşê, alîk jî ev e mezinayê dide kifşê pîrozî. Na em ê aliyê bêqisûriyê binêrin, paşê aliyê mezinaya Îsa Mesîh de binêrin. Mesele Îbranî 4:15 de aha nivîsare ku Îsa Mesîh bêqisûr e, bêqisûr ji aliyê Xwedê de şehadetî tê dayînê. Bona Îsa Xwedê bi xwe got ew hesab de serokahînê herî mezin Îsa jî dibêje ew bê qusûr e. Her alî de ceribandiye. Mîna me çawa lawê merivan têne ceribandinê mîna me her alî de hatiye ceribandinê lê bê guneh maye. Em lawên merivan gelek cerbandana dibînin, gelek caran em bêhemdî xwe dikevine nava şaşê. Hema em gunehê xwe ji binderê xwe em ketine nava gunehan. Em ne ew kes in ku her alî ve bêne ceribandinê û bê qusûr derên. Lê Îsa her alî ve hate ceribandinê li ser dinyayê û ti guneh nekir. Bê qusûr derket. Demek ev ji pîroziya wî ye. Wisa jî ez ê we re bixwînim kaxaz yan kaxata Petrûs e kaxata yekê ya du serê du rêza 22 dan çi dibêje? Wê ewî gune nekir û ser zarê wî qelpî tune bû. Yek şehadetê de kîjan li herî kêm sê sal nîvan li tevî Îsa geriya şev û roj Petrûsê şandî şagirtê wî û di ewî tu neheqî nekir û li ser zarê wî jî mixenetî nehate dîtinê. Hela tu yekî re sê sal nîvan hevaltiyê bike û li binê wê tê çend şaşa bibînî. Yekî ne Xwedê be nikare xwe ha paqij xayik bike. Heta pêxember pêxember in jî cema ji kêmasî û şaşî hene. Demek aliyê bêqisûriya xwe de Îsa Mesîh pîroz e. Ev me got pîrozî bi du aliyan tê kifşê. Em bêjin pîroz e aliyê bêqisûriya xwe de, pîroz e aliyê mezinaya xwe de. Na em ê aliyê mezinaya Îsa Mesîh jî binêrin. Ku çi tê hesabê Îbranî yek sisê û heşt yekan yekê de dibêje yek sisê de aha dibêje Divê ew ronaya rûmeta Xwedê ye Îsa Mesîh ronaya rûmeta Xwedê ye hema nîgara heyîntiya Xwedê ye ku bi xebera xwe ya zor her tiştî qewî qedîm xay dike. Û çaxê wê bona di şûştina gunehên merivan êdî bi hazirî dît ku êdî hazirî dît ji jor aliyê mezinaya rastê rûnişt. Mezinayî yanî Xwedê li aliyê mezinayî aliyê Xwedê jor aliyê rastê ve rûnişt. Vir rast çima gotinê aliyê rastê? Rastî aliyê rastê û çepê bona Xwedê tune çimkî Xwedê ruh e her deran e. Ew ew bi sîmbolîk bi sir tê gotinê yanî ji Xwedê hate hildanê qebûlkirinê Xwedê ew behgem kir. Û herî jor Îsa danî, ji Îsa jortir ewî tu kes daneniye. Demek. Em dinêrin ku Îsa aliyê pîroziyê de bona Xwedê jî me got. Çima hesab de aliyê mezinaya xwe de pîroz? Çimkî ji wî meztir, jortir tu kes tune. Usa jî aliyê Xwedê de ji Îsa bilindtir tu kes nehatiye danînê. Dîsa em dikarin heşt yekê de bixwînin hema kağıda İbraniya çi dibêje? Gelek tişt bona mezinayê Îsa dibêje û dibê fikra van tiştan me pêş de gotin. Ew ê ku pêş de hatin gotinê. Û dibê fikra van tiştan ew ê me pêş de gotin ev e. Serokkanî me Îsa heye ku li ezmanan li ser textê mezinayê aliyê rastê rûnişt. Qet tu kes aliyê vê yekê de ka za İbraniya de İsa çawa padişah dide kifşê. Nava padişahên de padişahekî mîna wî tune. Çawa serokan yekî mîna wî nîne. Çawa yekî rast yekî mîna wî nîne. Her tiştî de ew herî pêş e. Nava mesela xulam tê de dibêje Mûsa hemû pêxemberê mayîn ew xizmetkarê Xwedê, xulamê Xwedê bûn. Lê Îsa Mesîh lawê Xwedê hate kifşê ser hemûya rane. Tu kesî ser milyaket rane. Tu milyaket weke wî tune. Mesele aliyê bilindaya xwe de weke wî nîne. Her alî de Îsa Mesîh cê herî jor digire. Ji wê yekê ew jî wî alî de jî ew pîroz e. Niha em ê vegerin dîsa gelek îzbatî hene ku wextê me têrê nake em wan hemûya binêrin. Gava hûn mizgînê Încîlê bixwînin hûn ê bi xwe rastî wan hemû xeberan bên ku bona mezinaya Îsa û pîroziya Îsa xeber dide. Niha em ê bên li ser hezkirina Îsa Mesîh bisekinin. Ku Îsa Mesîh hezkirine. Belê Yuhana sê şanzdeh da Îsa jî 15 neha da Yuhana 15 13 14 da dibêje ku ne tenê bav Xwedê Îsa Mesîh hez kir lê Îsa Mesîh jî em hez kirin. 15 neha da dibê çawa bav Xwedê hûn hez kirin min jî Îsa hûn hez kirin. Wek Xwedê min hûn hez kirin. Û got ez rezediliya xwe jîna xwe bona we datînim xwe ez dikarim aza bim ez dikarim xaç nebim lê boy xatirê we boy xatirê rizgariya we ku hûn unda nebin ez jîna xwe datînim û got hukmê min heye ez jîna xwe daynim dîsa paş vehildim. Demek Van ew derê ku min got û hê gelek temamiya kitêbê de nivîsare bona hezkirina Îsa, Îsa got ez hatime dinyayê ku yê indabûyî bigerim û bibînim. Xwedê wek xwe ke. Demek Îsa Mesîh wek Xwedê vî alî de aliyê xeset û karabûna xwe de wek Xwedê dertê. Awa Ew pîroz e, ew hezkirin e. Pîroz e aliyê bêqisûriya xwe de, pîroz e aliyê bilindaya xwe de. Niha em ê nav nîşanên Îsa Mesîh e karebûnê binêrin. Yanî vê yekê çawa me bona Xwedê got herî zor e, her deran e, herî zane ye, herî serwext e, heta hatê nayê guhastinê. Mesele em ê ya pêşin binêrin ku Îsa Mesîh herî zor e. Herî zor e Kolosya yek şanzdan da dibêje. Kolosya yek şanzdan da bona Îsa Mesîh aha dibêje. Dibêje çimkî bi destê wî her tiştên li erdê û ezmên afirîn. Tiştên ku kifş dibin û kifş nabin. Heger text padşa bin, yan xwedantî bin, heger serwerî bin, yan hikûmetî bin, her tişt bi destê wî û bona wî afirîn. Demek İbranî yeksisyan da jî dîsa dibêje ku me xwend ew der Dîsa bona mezinaya Îsa em bêjin dikarebûna wî herî zor ku herî zor e hema herî zortiya Xwedê ya Îsa nava afirandinê de tê ber çavan. Dibêje ew e ronaya rûmeta Xwedê hema nîgara heyîntiya wî ku bi xebera xwe ya zor her tiştî qewî qedîm digire destê xwe de. Yanî herî zor e. Wisa jî em ê bixwînin ku her derane Îsa Mesîh 20 Meta 28 bîstî de Îsa got, Ez her ro tevî we me heta axiriya dinyayê. Milyona, milyarta Xwedê nas hene û ew carekê we dikare tevî her kesî be. Wisa şehadetiya Îsa ye ku him li ezmê ne him li erdê ye. Na bi qalibê em bêjin bedena xwe ku standiya ruhanî Îsa Mesîh ezmê ne lê ew li ser dinyayê tevî her kesî ye. Ew haş ji hemû milyaketan heye, hemû merivan heye. Haş ji mûriyê dikule jî heye. Her tişt wî va aşkere ye. Tiştek veşartî li cem wî nîne. Mesele Yuhanna 14 sêzdan de û 14 bîsîsyan de ji dîsa şehadetiya vê yekê dide ku ew her deran e Îsa Mesîh. Niha em ê vê karebûnê binêrin ku Îsa Mesîh herî zane ye. Belê, herî zane ye hema em ê bixwînin ji kitêba Kolosya serê duda rêza sisyan. Divê kilîta hemû xezna zanebûn û serwextiyê serwextiya veşartî ew xaxa ye. Hemû zanebûn û hemû serwextî hemî bona serwextiyê ji carekê ve pê re tê gotinê ku me got hemû zaneye, herî zaneye, herî serwext e. Yanî wek Xwedê. Ku Bav ku Ruhê Pîroz wek hev xesetê wan rast e, Îsa bi xizmetiya xwe, bi karê xwe nimiz bû ji xwe Bav Xwedê biçûktir sekinî. Lê aliyê karebûnên xwe de wek Xwedê ma. Bav Xwedê ma padşa, hukimdar, gava Îsa hate ser dinyayê. Îsa hat bû xulam, hat bû qurban, lê karebûnên wî inda nebûn. Ew li ser dinya ji yê herî zane, yê herî serwext. Dîsa isa mabû. Aşkeretî di du sisyan jî bona di sisyan de ji bona herî zanetiya Îsa Mesîh dibêje ku her tiştî zanim, ez haş her ji tiştê merivan yan ezmîn heme. Îsa ji herî serwext yek Korintîya di du şeş heştan de dîsa vê yekê dibêje ku Îsa Mesîh yê herî serwext e wek bavê wek bav Xwedê. Demek du du serê dudan rêza şeş û heta heştan. Binerin çi dibêje. Lê dereqa serwextiyê de ku em yên ruhanî ve girêdayî xeber didin, ne ku serwextiya vê dinyayê ye ku ne ji ya ku ji mîrên vê dinyayê ne, yanî ev hindik e, Pawlos wê dixwaze bêje. Hukmê kîjanî hêç dibe, hukmê serwextiya vê dinyayê hêç dibe dibê. Lê em dereqa serwextiya Xwedê de sirra veşartî xeber didin ya ku Xwedê hê berî efrandina dinyayê bona rûmeta me qirar kir. Dîsa divê ji mîrên vê dinyayê tu kesî ev serwextî fehm nekir çimkî heger fehm bikirana wê Xwedanê rûmetê xaç nekirana. Him serwextî ya Xuda ye him jî Xudanê rûmetê de xaçbûyî Îsa ye. Xayê serwextiyê. Rûmeta serwextiyê. Û dîsa gelek ciyan heye ku bona Îsa divê yê herî serwext. Û ev jî heye ku heta hatê nayê guhastinê. Îşaya nehe kitêba Îşaya pêxember nehe şeşan da bona Îsa dibêje Bavê hetayê. Xwedêyê zor bavê hetayê. Bona Îsa dibêje Xwedêyê zor û bavê hetayê. Van her tiştan dide kevşê. Îbranî yek donzdeh de dîsa dibêje ew heta hatê nayê guhastinê. Îsa ji 13 18 de dibê Îsa dîsa ew e. Berê niha û heta hatê ew e nayê guhastinê. Aşkeretî yek heft heştan de hejdehan de dîsa dibê ez im yê heta hatê ku nayê me guhastinê. Ez heme. Çawa Xwedê gote Mûsa pêxengê ber ez heme, isa jî ew xeber gelek deran Îsa bi xwe got ez heme. Demek guhdarên hêja me bona heft karebûnên Îsa Mesî yanî xeset û karebûnên Îsa Mesî got, ew pîroz e, hezkirin e, herî zor e, her deran e, serwext, herî serwext e, herî zane ye û heta hatê nayê guhastinê. Me bi vê programê jî dema xwe xilas kir. Bira dua dirozgê Xwedêyê mezin li ser we bin. Isa bi rehma Xwedê mezin em ê careke din dîsa li ser ekranên we bin. Guhdarên hêja, heger pirsekî we hebe hûn dikarin bi wê adresa ku li ser ekranên we ne me re binivîsin û em ê gelek şa bin ku dikarin we re xizmetiyê bikin çavê bersiva pirsên we bidin. Xwedê we hez dike.